Dibê zilamek çû hec, li dora xwe nerî, her kesî berê xwe dayî Ke'bê û destê xwe vekirî ji boy Xwedê Teala dua dike. Dibê wî jî tu dua mua nizanîbûn. Dibê hima wî jî berê xwe da Ke'bê û destê xwe vekir, got Ya Rebbî tu zani Heso ji boy çi hatî? Dibêjin zilamek çû hec, lê belê tim di nav pîreka de tewaf û nimêja xwe dikir. Wezîfedara hate û şiyar kir, got eyb ji te re, were têkeve nav peya, tewaf û nimêja xwe bike. Dibê bîstek derbas bû, dîn ku dîsa va mêrka ketî nav pîreka tewaf û nimêja xwe dike. Dibê hatin îca pê de qeherîn, got eyb ji te re, gava din me tu şiyar kir, Me tu xist nav zilama, tu vay dîsa hatî ketî nav pîreka. Hele ji me re bêje, sebeba ku tu tim tê dikevi nav pîreka çi ye? Got wele ez dewsa rehmetiya diya xwe ez hatim hec. Dibê zilamek çû hec û vegeriya, pîreka wiya jê re got, hinek însan diherin hec û vedigerin xera dibin, digotin, min îna nedikir. Bi rastî tu jî çû hec û vegeriya tu pir xerab bû. Mêrik got ji boy çi? Got berî ku tu biçiya hec gi min şîvek çê dikir te digot maşallah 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 pa şîva te pir xweş e. Wele ji min be ez destê xwe tiliyê xwe pê ra bixwim. Û min wê çaxeke ji ter çayek danî te digot maşallah ji bejna te ra. Di dinê de pîrekê tu ji te xweşiktir tune ne. Te tim şorê xweş ji min ra dikirin. Dema ku tu çû hec û vegeriya, va peyvê te yî baş û xweş ez nabîsim. Dêmek ku tu jî xera bûye. Got mêrik ku ez çûm hec, min hêdî ji derewa tobe kir. Hêdî carek di ez derewê wanî nakim. Dibêjin zilamek ji bajarê Ruhayê çû hec, îzdiham û qelabalixî çêbû, Di tengasiyê de pir zor hatê. Di vê navbirê de hemen rabû dest bi nifira kir. Got Xwedê pergala Nemrûd bela ke. Xwedê bela xwe bide Nemrûd. Hevalê wî ya got di vê dera miqedes de sebeba ke tu ji Nemrûd re nifira dike çi ye? Ya got hûn nizanin. Eger Nemrûd Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam rehet berda, wê Hezretî Îbrahîm mala Xwedê Li hinda gola masiya çêkira, me jî bi rehetî tewaf bikira. Xwedê pergala Nemrûd bela kir. Ji Hezretî Îbrahîm nehewiya, Hezretî Îbrahîm hat vê Kerbelayê mala Xwedê ava kir, heya ge em tên tewafekê dikin, em dibihecin.